دم دم تکوشینی دم خباتی دم برخوادانی. ئەحمەد تورک ئەو سیاسەتمەدارێ کوردە و دناوە خەڵکی باکوورێ کوردستانê bi apê Ehmed tê binavkirin. Di nîva sedeya derbasbûyî êkbûye ji diyartirîn û berniyaztirîn siyasetmedarên Bakurê Kurdistanê. Ehmed Turk û cêwê 74 salan li 2 Temmûza sala 1942 li bajarê Mêrdîna Bakurê Kurdistanê ji dayîk bûye û piştî koça bavê wî jî li sala 1954 da jiyana siyasî dest pê kiriye. Ji bo yekem car jî li sala 1973 da li ser lîsta Partiya Demokrat bûye parlamentar lê piştî bi dawî hatina xula 4 saliya parleman dest li endametiya wê partê veke şandiye û bû bi endamê Partiya Gela Komarî CHP. Piştî darbeya 1980 hatiye girtin û bo demekê zor di zîndana Amedê da bi girantirîn awa hatiye êşandin. Li sala 1987 da li ser lîsta Partiya Sosyal Demokrata Gel bûye bi parlamentar. Sala 1980 dernakevin. Leşker dest da ser parlamento. Bi de hezaran xordê Kurd ketin zîndana. Di wê demê de eş di zîndanê de bûn. Ehmed Turk li sala 1988 da di civîneka cemawerî de li bajarê Parîsa paytexta Fransa di jatiya xwe li ser kîmyabarankirina Helepçe nîşan da. Lê di dema vegeriyanê de ji bo Tirkiye li ser wî helwîstî ji bal Partiya Sosyal Demokrata Gel ve li wê partê hat dûrxistin. Li sala 1990 da bo yekemîn car Ehmed Turk bi hevaltiya Leyla Zana û hejmareke siyasetmedarên dinên Kurd Partiya Zehmetkêşên Gel damezrand. Ji bo yekemîn car jî şiyan 19 kursiyên parlamentoyê bi dest bixin. Hevdem li ser demê Torkot Ozal da bo dawî anîn bi şerêna vera PKK û hikûmeta Tirkiye seredana Ocalan kiriye. Lê sala 1994 da careka din hatiye girtin û 22 mehan hatiye zîndanî kirin. Sala 2005 bû bi serokê Partiya Komelga Demokrat DDP û li ser lîsta heman partê li sala 2007 bû bi parlamentar. Li dawî helbijartinên şaredariyan jî da bû bi hevserokê şaredariya Mêrdînê. Rastî jî di dilê me de biratiya gela heye. Rolêvî siyasetmedarê 74 salî hertin bûye cihê dilgiraniya desalardarên Tirkiye û di dawî pêşhat jî da li hevdeyê vê mehê hikûmeta Tirkiye lê postê hevserok şaredariyê Mêrdîn dûrxistiye ku nêzîkî ji 180 dengan bi dest xiste bû. Lê hikûmeta Tirkiye bi vê yekê jî nesekinî û li roja 22 Tişrîna duam da polîsên Tirkiye çûne ser mala wî û bi tuhmeta bangeşekirin ji bo PKK hat girtin. Hevdem Emîn Îrmak hevserokê şaredariya bajarokê Ortokola ser bi parêzgeha Mêrdînê jî bi heman tuhmet hat girtin. Girtina Ehmed Turk piştî wê yekê dêt ku li roja 4 vê mehê da polîsên Tirkiye hevserok û neh parlamentarên dinên HDP girtin. Lê dûra sê parlamentar bi mercê sefernekirinê ji bo dervê welata azad kirin. Dûra jî Sabahat Toncel hevseroka Partiya Demokrata Herêmên DBP girtin û perê jî ayala Akat Ataw peyvdara Kongreya Jinên Azad Keja Aw parlamentara Bereya bajarê Batman li ser fraksiyona HDP girtin. Hevdem li gor amarîkê ku di medyayên Bakurê Kurdistanê de hatiye belavkirin, heya niha nêzî heftê hevserok şaredarî hatine girtin yan li postên wan hatine dûrxistin.